Xweparastina derûnî hêza civakî. Profesör Doktor Abdulîlah Polat ji perspektîfeke psîkiyatrîk ve rewşanhaya Kurdan ne tenê bûyerek siyasîyan leşkerî ye. Ew kêliyek psîkolojîk pir hesas temsîl dike ku bandorên demdirêj li ser tenduristiya tekakasî, hevgirtina civakî û têkiliya di navbera Kurdan û civakên Ewropî de ne. Başgûrkirina vê kêliyê ne tenê bi îstiqrariya siyasî, lê di heman demê de travmayek kur a kolektif bi encamên psîkososyal ên mayîn de jî dixe xetereyê. Faktorek navendî û pir caran şaş tê fêm kirin girêdana nêzik a di navbera gel û gerîla de ye. Ji hêla psîkolojîk ve ev di serî de avayek kolektif ku parastin û wateyê peyda dike, ne tenê avayek leşkerî. Di rewşên gefên hebûnî de civak formên rêxistinkerî yên parastina xwe bi pêş dixin ku di heman demê de fonksiyonên psîkolojîk pêk dînin parastin, ajans û hestek ku bi tevahî bêçare nebin peyda dikin. Ji ber vê yekê veqetandina civaka sivîl ji ber xwedanê nebese. Ji bo gelek Kurdan ev girêdan îfadeyek parastina xwe ya kolektif û mantiqa psîkolojîk a zîndîmanê ye. Rola diasporaya Kurdî li Ewropayê bi taybetî giring e. Bi milyonan Kurd niha li bajarên Ewropî dijîn û di pergalên perwerdeyiyê lê nihêrîna tenduristiyê û entegrasyonê de entegre ne. Lê belê ji hêla derûnî ve ew di rewşek aloz de ne. Ji hêla fîzîkî ve ew ewle ne. Lê ji hêla hestiyarî ve ew bi tundî bi civatek ku dibin gefê de ye ve girêdayî ne. Ger diaspora ji hêla siyasî, civakî û sazmanî ve pasîf bimîne, dê pêvçûnek navxweyî ya pir xeternak derkeve holê. Hestê terîkandinê careke din, vê carê ne tenê ji hêla dewletan ve lê di heman demê de ji hêla civakên wan ve jî jinû ve travmatîze dike. Di pratika klînîkî de em dizanin ku xıyaneta dubare û bêhêziya kronîk ne dibe sedema adaptasyonê, lê dibe sedema hêrs, xerîbbûn û nexweşiyên psîkosomatîk. Ev dînamîk ne bi tenê bi tekakasî ve sînorkirî ye. Ew di pergalên perwerdeyiyê de belav dibe. Entegrasyonê asteng dike û xetereya depresyonê, nexweşiyên fikarê û teqînên êrişkariyê zêde dike. Nerazîbûna ji civaka piranî, bêewlehî û dûrbûna navxweyî ne tercihên îdeolojîk in, lê bersivên psîkolojîk ên pêşbînîkirî ne. Ger ev pêvajo di qonaqek zû de neyê çareserkirin, dê encamên civakî yên demdirêj derkevin holê. Dûrketina ji perwerdeyiyê, kêmbûna baweriya bisaziyan, zêdebûna barê nexweşiyê û hilweşîna civakî. Ev bandor ne tenê li ser Kurdan, lê li seranserê civakan bandor dike. Ji perspektîfek psîkiyatrîk ve ev zêdebûna bersivên stresê yên kolektifek ku dikare pêşî lê weregirtin. Ji ber vê yekê piştgiriya lezgîn a psîkolojîk, civakî û siyasî pir giring e. Dîtin, naskirin û helwesteke zelal a hevgirtinê bandorek aramker dike. Ev nîşan ne lükseke exlaqî ye, lê faktoreke parastinê ya giring e lê dijî radikalizm, nefret û hilweşîna civakî. Ji bo civateke travmatîzekirî hesta herî xeternak netirse, lê terîkandine. Dema ku ev hest kok digre, ew dibe sedema valatiya navxweyî, vekişîna hestiyarî, qutkirina têkiliyan û windakirina berpirsyariya civakî. Civatek ku xwe vala hîs dike, êdî nikare bi awayeke avaker entegre bibe. Ev xal hîn nehatiye gihîştin. Li belê ji perspektîfek psîkiyatrîk ve pencereya derfetê bi sînor e. Piştgirî helwesteke zelal û hevgirtina rastîn dikarin pêvajoyê aram bikin. Ji aliyekê din ve bêdengî, dûrbûn û nîspîbûn birînê kurttir dikin. Ev ne tenê li ser Kurdan e. Ev li ser pêşeroja psîkolojîk a hemû civakan e.